Destpêkê de em ji berxwedana gerîlayan silav dikin. Berxwedana ku li hemberî vê hovetiya ku tê kirin em silav dikin, em berxwedana wana silav dikin. Yê ku niha li her çar parçeyê Kurdistanê li herêmên parastina medyayê li ber xwe didin em berxwedana wana silav dikin. Weke ku tê zanîn îro şerekê sûcê mirovan tê meşandin ji ber ku şer jî ehlaqê xwe heye, şer jî em bêjin xetek xwe heye. Lê îro em bêjin çekên kîmyayî tên bikaranîn û hemû dinya ji viya dibînin lê çavê xwe ji viya re girtine. Ji bo vê yekê jî çiqasî bang hat kirin jî weke lêkolîn were kirin lê dîsan jî em bêjin lêkolînek nehat kirin. Hêzên ku em bêjin rêxistinên ku çekên kîmyayî qedexe jî kirine nahên em bêjin lêkolînekê li ser viya nakin. Ji bo vê em wana jî şermezar dikin. Ji ber ku bêdengiya wana jî hevkariyekê vî şerê ye. Em niha dibêjin yê ku li hemberî vî şerê xwe bêdeng dikin yan jî em bêjin helwestekî nadin diyarkirin hevkarî vî şerê ne. Ji ber ku îro gelek yan jî netewek li ber tunebûnê ve diçê. Ji bo wê yekê jî em bang li hemû kesê ku xwe weke mafê mirovan didin diyarkirin, ew rêxistinên ku em bêjin çekê kîmyayî qedexe kirin em bang li wana dikin. Lêkolînek were kirin. Yanî sûcê mirovahiyê ji ber ku îro mirov yan jî em bêjin gerîlayên ku ji bo Kurdistanê ji bo ne tenê Kurdistanê ji bo tevayê gel tekoşîn dikin tên tunekirin, şînatî tên tunekirin, xweza tê tunekirin em viya bibêjin. Di destpêkê de ji ber ku gerdûn yanî gerdûna ku em bêjin di destê mirovan de îro tê tunekirin ji bo wê yekê jî em dibêjin banga me li wan kesan e ku lêkolînekê pêk bînin. Em cardin şermezar dikin vê yekê. Em dibêjin bêdengî hevkariya şer e, bêdengî bêehlaqiyekî li hemberî mirovan e. Em cardin bang li wan dikin ku li hemberî vê yekê bêdeng nemînin hemû mirov. Di dawiyê de jî ez dibêjim ev tunekirin bê hevkariya me ya Kurdan jî tê. Ji ber ku em ber bi salek fînalê ve jî diçin wekî tê zanîn. Em nêzîkî 2023 yê jî dibin. Ji ber ku cardin dîrok xwe nû neke, ji ber ku dîroka Lozanê, ji ber ku em dîroka Lozanê cardin jiyan nekin, dibe ku gelê Kurd bibin yek. Em li hemberî viya berxwedanek tê meşandin, em berxwedana xwe hîn mezintir bikin. Ji ber wê cardin ez serhildana hemûyan, berxwedana hemûyan silav dikim. Wê serkeftin her tim ya gelê Kurd be. Seyîda em vê berxwedana gerîla silav dikîn û pîroz dikîn, serkeftinê wan re dixwazîn. Û em vê êrîşa dijmin ya gel hev hevkarên wan em şermezar dikîn, em rûreş dikîn û ev êrîşa ser gerîlayê me çêdibe û ser gelê me çêdibe êrîşeke bêbextî ye û zulmeke ser me Kurda tê dikirin û hemû dinya jî vê dizane û Kurd mafê xwe dixwaze. Tiştekê yanî ji kesê naxwaze ku me me mecbûrî vê vê van êrîşa bikin ser me û hevala şehîd bixin. Em vî tiştê şermezar dikin Seyîda. Aslında çekê kîmyayî bû dinyayê de hemî hatiye qedexekirin. Yanî zereyê didin berî hemû caniyê ser erd, hemû însan bît, heywan bît, yanî coğrafî bît û zereyê didin va hemî tişta. Û hemî dinyayê de hatiye qedexekirin ev çekê kîmyayî. Çima heta niha mesele bo me Kurd de tê dikaranîn kes dengê xwe nake. Em vî tiştî jî em jî em jî yanî sebebê wê çi em jî nizanîn. Yanî çima hemû dinya hevkariya Tirka dike bêdeng in. Coğrafya me madê kîmyayî bi kar bînin bo hemû caniyê ser wê coğrafyê can dikin pê zerer dibînin, pê tune dibin. Hem xezaya me xirab dibe. Û evî tiştî demekî bey mesela Amarîka û Fransa û Îngîltere, Almanya demekî ev jî hevbendê wan in yanî hevkarê wan in ev tiştê xwe bêdeng bêdeng dimînin hember vî çekê kîmyayî. Ev tişte zanî dema şerê serekan jî hat gotin. Hat yanî hat hat bû bû çapemeniyê û bi dinyayê jî hat hat ragihandin ku Tirka parek dabû vê qurumê ya dijî çekê kîmyayî. Qewetê parayê ve bêdeng kiribûn. Yanî gerekê ew xweda xwedan mafê xwe de bikevin yanî vî tiştî qebûl nekin. Ne ku bo berjewendiyê şexsî û yê qurumî vî vî tiştî bikin. Yanî bo hemû civakê gereke bêdeng nemînin. Çima zêdetî jî bo me Kurda pir bêdeng dimînin. Yanî pir hevkar in Tirka re. Heta niha Kurda çu zerer nedaye çu dewletên rojavayî jî yanî çu kesî jî bo berjewendî bo bo serxwebûna xwe şer dikin. Bo azadiya xwe bo mafê xwe şer dikin. Evî tiştî yanî em şermizar dikin. Beyê wê quruma dijî çekê kîmyayî. Em dixwazin her kesê dengê xwe vê hemberî vî çekê kîmyayî derpêxin yanî bêdeng nemînin. Û mafê me Kurda jî heye û em bangawazî her kesekî bikin û me Kurda xwedan debikevin. Hember vî tewrê xwe diyar bikin.